Belê, meselek heye bêgo tu heftîkê nan bidê kûçikî, ew kûçik ti cara jî nankor dernakeve û te ji bîr nake. Vêje tu efendim tu êgo tu behsa min kê û tu bê olekî êzîdî heye û bi ola êzîdatiyê wilo pîroz e, wilo xweş e, wilo qenc e dinya û alem tev de zanê ola êzîdatiyê pîroz e. Û her kurdekî ku damarê kurdîtiyê di laşê wî re derbas bin zanê ku êzîdatî koka kurdî nîye. Gotinê te li ser êzîdatiyê rast in. Lê wexta tu bêjê yekî êzîdî derketiye dibêjê divê Qendîlî dîsa rabin bi karê xwe yê pîroz ê salê notî dest bi nizanim va dera bikin. Ji ber wilo milet bê exlaq bûye wexta ku dev ji wî karî berdana. Te ez ji te re bêjim di gotina. Însanê ku 20 sala di nava rêxistinkê de bimînê û xwe bi navê wê rêxistinê kir tiştik. Û gelek hatine bi navê wê rêxistinê bûn hozan û bûn hunermend û bûn jornalist û rojnamevan û xidir li nanê wê rêxistinê kirin. Û nanê wê rêxistinê bi rastî 100 salî jî tu bi wê rêxistinê re bê, got nêta dilê te nesafî bê, nanê wê rêxistinê te di nav xwe de nahêlê. Bi alîkî ve ne got hûn tenê nan kor derdikevin. Bi aliyê di ve ji ber got nanê wê rêxistinê, nanê pîroz, nankî pîroz e, nanê şerefê ye, nanê namûsê ye, nanê xîretê ye. Însanê bêxîret di nav xwe de qebûl nake û tehemûl nake. Ê min wek êzîdî ez nikarim xwe bavêjim navbeyna problema kurd û kurdî bi rastî. Ji ber ku ti cara şer'a kurdî de kurd û kurd bi hev nekirina û bi hev nakin jî. Û tim û dayim dîroka kurdiya yan dîroka kurdî tu binêrî kurda her û her qencê xwe kuştina û başê xwe girtina ji dijmin re û girê dane û dane destê dijmin. Û tim û dayim li dijî şoreşê xwe û li dijî xîretkêşê xwe derketine û pişta xîretkêşê xwe li erdê dane ji dijminê xwe re. Û gelek cara bi destê dijminê xwe girtine û şerê xwe bi xwe kirine. Lê belê ez wek demîr û ojdan û ez wek êzîdîkî wexta ku min dît ti kes nebû ku herê bi hewara miletê min ve û ti kes nebû ku herê xwîna xwe di ber miletê min de birjînê sê meha 8 2014 di fermana Şingalê de ji Qendîliya pê ve û Qendîlî çûn bi hewara miletê min ve û xwîna xwe di ber miletê min de rijandin min ti rêxistin û partiyê Kurd de nedît ku fîdakarî kalo kirin. Ji ber wilo jî ez ne însankî nankor im û wacib e li ser min însankî dev bavêjê wan ez aciz bibim. Însankî zimanê xwe li ser wan dirêj bike xîreta min tehmûl neke. Însankî ku dev bavêjê xîreta wan ne bi dilê min bê. Ez wek demîr û ojdanê xwe. Lê tê wek demîr û ojdanê xwe 20 sala tu di nav wan de mayî. Niha tu bûyî wek mesela te dîta bê ji min keto bi min keto. Vêce wan tu kirî tiştek û vêce tu hatî li ser van platformê sosyal medya tu bi şev û ro tê werê de bavjê wan û tê bê wela filan kes û bê van kes û behsa kadroyê wan î mezin bikê, behsa fermandarê wan bikê, heqa xiyanetî kirina û vêce ji xeynî bêbextiyê got tu bikê, behsa keçik û jin û şeref û namûsa wan şervana got li ser wan diştexilê tu bê halo dikin û halo dikin. Em êzîdî ne û êzîdiyê got tam ji dil û can êzîdî bê nankoriyê nikarê bike. Ji ber ku bahoriya me em fêrî vî exlaqî kirine. Ji ber wilo jî tiştê ku Qendîlê ji me re kirî ew tişt nayê jibîrkirin û tim û daîm jî her êzîdîkî ku xîreta Tawisî Melekê dilê wî dihebe divê li ser heqiyê bê û ser rastiyê bê û ya rastiyê bêjê û ti cara xwe nankor nekê û ji bîr nekê efendim. Te 20 sala nan bara xwar û te pêl wî nanî kir û te ew nanî ji bîr kir. Lê ê min ez ne însankî wilo me min rojkê jî nan û bara nexwariya, lê belê keda got ber miletê min de dayîn û hewara got çûyîn bi miletê min ve ew ti cara nayê ji bîr kirin. Qendîlê dilê me de û qendîlê bimînê dilê me de. Demik xweş û demik geş û ez hêvî kim ev gotinê min bigihên te. Ji ber ku xwe gotinê min gelkî bi te êşe hebûn efendim û ez navê te nabêjim û tu zanê ez behsa te kim û her kes jî zanê bê ez behsa kî kim. Dem baş.